Ser gefxwarinên endamekî şanda danûstandkara PNK'ê ji malbatên pêşmergeyên leşkerê roj. Vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê gotûbêj dikim. Niha li Stûdya Arkê mêvanê me ye. Bi xêr hatina te dikim Doktor di destpêkê de. Ji xwe te li perçe vîdeoyan te guhdar kir. Yanî dema ku endamekî şanda danûstandkara PNK'ê Gefa helalkirina rijandina xwîna malbatên leşkerê roj dike. Çi şirove di destpêkê cêr tê kirin? Êvar baş, bi rastî wek Şêx Baqî, birêz Şêx Baqî ev gotinana bi rastî jî ne ez bêjim Nabe ku ji însanekî temen 60 salî, ji binemalekî ayînî, însanekî gelek sal siyaset kiribin û di rewşeke wilo aloz de were agir li fitnakê bike ku pkk dixwaze fitnê li her derê di nav Kurdan de biçîne. Yanî li şûna ku ew rewşê bihediîne, tehdîe bike, were bibe beşek ji fitnê. Yanî berî her tiştî ka Şêx Baqî gelo çi leşkerî wî heye, çi hêza wî heye, her kes ji me tarîxa wî jî zanin çi kes bû û camêr yanî wî jî tu carî xwe veneşartî û negotiyê tu muzawedan ji ser keskî nekirine, xwe diyar kiriyê daîmen cindiyek bû di bin xidmeta desthilata Sûrî de îro mewqeya xwe guhertiyê bûyê. Cindiyek di bin xidmeta pkk de. Em vedigerin ser gefayê birêz yanî dema ku bi vî rengî lêdwanek bi vî rengî dide yanî dixwazim bizanibim yanî sedem çi ye dema ku her karvedanek li dijî pkk ku ne bi yasayî nava xaka Kurdistanê ye dirûst dibe Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi tenê bacê didin. Dixwazim vê jî eger ku fikirî vaya û hinek piçek aqil hebaya Yanî yek ji di emrî wî de yek ji wek benemala wî ne ew benemala wî gerek bipirsiya aya pkk li Sûrî çi dike? Pkk li Kurdistana Iraqê çi dike? Heta were gefa li Kurdê Sûrî bixwe, gefa li Kurdê Iraqê bixwe û li dijî mesleha Kurdistanê kar bike û leşkerê roj îtîham bikin û şerê me dikin û hemû tişt telfîq û Nîfaq û tiştekî rast tê dinîne. Leşkerê roj deştî wî spî ye. Ji xeyrî dijî DAIŞ hetanî niha şerê kesekî nekiriye û yek ji ehdafê leşkerê roj e ku her ewa ew rêbaza ku li ser kar dikin û rêbaza Barzaniyê nemire. Yek ji amancê me yê serekî ku ême ti carî em qebûl nekin Kurd û Kurd xwîna hev bircînin. Xwîn yanî rijandina xwîna Kurd bi destê Kurd ji alî cenabê Serok Mesûd Barzanî ve û ji alî me ve her ewha ji alî Pêşmergeyê Kurdistan ve tiştek ebeden rê nayê dan. Lê ev tiştê ku ew dikin diyar e ku ev bes istifzazata dikin bes ew bi erebî dibê cer îlel mareke yanî Erê ji xwe yanî ji xwe bizanibim yanî armanc ji vê lêdwana Cemal Şêx Baqî çi ye? Di dema niha de ku gefa rijandin û helalkirina xwîna malbatên pêşmergeyên leşkerê roj di vê demê de. Belê. Diyar her ku Herêma Kurdistan bilive ber bi em bêjin ber bi elaqatê xwe bi Bexdad ve çareser bike, her ku livekî PDK hebe ku bibe hêzekî Em bêjin mehwerî di Kurdistanê de û di Iraqê de ew ya pkk li dijî xwe dibîne, li dijî mesalihê xwe dibîne. Wa diyar e jî ke eno pkk îxtîsasê wê serekî maye yanî dijîtiya PDK û zona zer û rêbaza netewî kurdî bike. Û ev e diyarbûna wê ya giştikî jî ev e. Ev leş ev êrîşa pkk û Ev em bêjin ev hêrişê wan, tehdîdatê wan ji leşker ewailê leşkerê roj ji roj PDK'ê re ev girêdayî bi sewarîxê Îranê ku têne li li Hewlêr dixin ji û li li derdorê Hewlêr dixin û muesesat û em bêjin jêr jêrxaniya aborî Herêma Kurdistanê xirab bikin. Diyar e ku êdî pkk beşek ji gefa Îranê Li ser Herêma Kurdistanê êdî ne bes ew van gefa dike, hemû edewatê xwe jî bi xwe re dişixulîne. Ji wan edewatan yek jî ew Şêx Baqî. Birêz ji xwe Şêx Baqî li aliyekî gefa kuştin û rijandina xwîna malbatên pêşmergeyên leşkerê roj û ENKSê helal dike, li aliyekî din jî piştgiriya xwe, piştevaniya xwe, şanaziya xwe ji êrîşên Îranê bo ser Hewlêrê û ji ji Îranê bi xwe re nîşan dide. Yanî ez dixwazim vê pirsyarê bikim. Çawa tê şirovekirin? Şîrova wê bi erebî dibêje dibê in lem testehî fef'el ma şi't. Yanî însanek got şerm neke û li ber xwe nekeve. Yanî çi faîda Şêx Baqî heye ku sewarîxê dijminê Îranî bên li li nêviyê Hewlêr bikevin yan jî li ser misfayekî petrola Kurdistanê bikeve. Çi faîde li Şêx dibe yanî. Ji xeyrî ku neheca netewî, ji xeyrî ev qewarayê ku hatî avakirin ku stareke bo hemû Kurda, Kurdê her çar parça hemû karê wan mayê ew ku wê muhasere bikin û hilweşînin û feşelê pê bînin. Baş birêz yanî çi cûre siyaset ji gefa kuştina malbatên pêşmergeyên leşkerê roj û rijandina ew helalkirina rijandina xwîna wan tê xuyakirin di riya vê lêdwana Şêx Baqî ku PYD ji xwe baskê PKK'ê wê çi bi serê Kurdê Rojavayê Kurdistanê bike eger em bêjin pkk were armanckirin. Yanî ew dixwazin du çûkan bi kevirek bikujin. Yek jê xisara PDK'ê jî bikin û duwem jî Yanî dixwaz firsetekê dibînin ku ew kesê mayî ji nav ENKSê û ewailê Pêşmergê Roj û kadîranê partiyên ENKSê eger la samehillah, la samehillah yanî hat û tevliheviyek çêbû, ewek çêbû evan gişa tesfiye bikin. Yanî pkk ew plana dijmin daye ber xwe ku hemû kadîrayê Li ser rêbaza netewî êdî ne bes bi siyasî şerê wa bike, êdî cesedî jî tesfiyadan bike. Eva hêrîşe em ez wisan dixwînim. Baş birêz yani em karin bêjin ku ev gefa Şêx Baqî dikeve çarçoveya bicîkirina ecendeyên Îranê li Herêma Kurdistanê? Ez nedibêm dikeve cî ew bi xwe ye. Ew bi xwe ye bi riya edewatên Îranê re An jî di riya edewatê edewatê Îranê. Yanî ev jî yekê ku helbet berî ku ê wek Şêx Baqî derkevin ser televîzyona deng bikin pêş wê dersekê didinê nû çi bêj. Yanî nikar ji ber xwe ewende bê ra'yên ewende bê yanî li bin emrê cindê Îranê ne ew tiştê ku ji wan re bêje him bi deng û him bi reng û him bi kar tenfîz dikin 100%. Doktor yanî bi vê gefê çi tiştek veşartî ji siyaseta hem pkk û hem jî baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê tê zelalkirin li ser vê gefa dawî? Wala keşfekî kamil çêbûye. Êdî diyar e ku pkk şer dixwaze û şerê wan jî şerekî gelek fire ye. Yanî Îran tê de muşterik in hetanî em bê hinek ku hesab Yanî amadekirina şerekî dikin. Amadekirina şer û germkirina şer û yanî bibin edat jî ku şer pêxînin lê înşallah ez ê ez dibêm ew ê beramberî xwe ê ku pêr şer bike ew ê welama wan nede. Baş. Dawîn pirsyar, pêwîst e çi wek çi were kirin heta ku malbatên pêşmergeyên leşkerê rojên ku berdewam gef li wan tê xwarin û bi taybetî dawîn gefa Şêx Baqî divê heta ku were parastin. Divê çi were kirin ji bo wan? Walla berî her tiştî ême li wek ENKS û partiyên ENKS me nehcekî silmî parast girtiye ber xwe. Ême karê me ne leşkerî ye û em bi hemû şêweyê piştgiriya ewailê pêşmergeyê roj dikin û bera netirsin û hîsaba jî ji kesekî nekin ka ew ê karibin çi bikin yani. Tişt her xwîna me ne belaş e. Ê got xwîna me bir jî gerek hinek hesab jî bikin. Lê înşallah nagê wê derecê û ew ê nikaribin ti tiştek bikin ji xeyrî gefa pê ve nikarin tiştek bikin. Ber ku hek werin û şerek pê bixin ew baş zanin raya civata kurdî çi ye. Rayekî tund bibînin. Rayekî aştiyane tund yanî pkk. Nema wek berê azad e û çi bike bike. Êdî rayekî amî kurdî heye, kare ew hêzê em bêjin muxamir weke pkk û wek ecindayê dijminê kurd karibin do cewab bisekin. Ji xwe her car ez heman pirsyarê ji mêvanê xwe dikim yanî tu çawa pêşeroja pkk Rojavayê Kurdistanê tu dixwînî di rojên bê de? Walla te dî kurd dibêjin kurmê dar ne ji darê bi dar naşke yanî kurmê me ye ew kurmê dara me ye. Ez dibêjim dara kurdî emrê xwe hezarê sala ye gelek qalind e. Yanî kurmê weke PKK belkî beşekî jê bixwin beşek jê bişkîn lê hê em sax dimînin. Em ê belkî hinek bitewin bi naşkin. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê tu îro mêvanê bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Zor spas ji bo amadebûna te.